Silêman Oso endamê desteya seroketiya ENKS'ê ji stûdya Qamişlo mîvanê min e. Kak Silêman bi xêr hatî. Mijar girîng in yanî min îro hevpeyvîna Aldar Xelîl bi temamî xwend. Hûn sebeb çi ye qebûl nakin beşdarî hilbijartinan bibin û hûn dixwazin bê hilbijartin nîvê rêveberiya xweser hukm bikin. Silav û rêz ji te û hemû tamaşevanê te re. Bi rastî yanî her çend riya Aldar Xelîl Serokê Wefdê Mufawid ê PYNK'ê derdikeve ser ragihandinê û tesrîhatna dide, daxuyaniya dide. Ev daxuyaniyê wî yanî bi rastî em nizanin em ê çawa redê lê bikin. Di baweriya min de ne metlûb bû ji me em redê lê bikin û aniha em ne redê jî lê dikin. Bes wacib bû û erkê terefê damin li ser PYD'ê gerek ew redê lê bike kak Mezlûm û Qiyada Qesedê. Me Qiyada Qesedê qebûl kiriye wek teref damin li ser wek dibê PYD'ê. Ev karê ge dibe her cara em bigihên îtîfaqekê, em bigihên wek dibê astekê ji îtîfaqata aldar wê bê ji ser û niv de bê me lê vegerînê di qenaeta min de ev karekî yanî du du îhtîmalatê wê hene. Ya nizane ser çi emze dike û ev jî mişkila gelkî mezin e yanî va anha me nusûsê îtîfaqata bi xwe re anîne. Mesela merceiyê me bi dawî kiriye. Di hundirê merceiyê de bendê bendê pênca ji îtîfaqiya me ji bona merceiyê çi dibêje? Dibê lî deman yanî wek dibê heta ge ev merceî bi rengekî durist karê xwe bike her du alî îtîfaq bûne ji bo ku qedayê xîlafî çareser bikin û tedîlatê li ser eqdil îctîmaî di nav her du terefa de bi heysu inu yanî û tesbît bibin ba'de teşawur ma'al mukewînat el-uxra û weyhtekim îla medmûn el-îtîfaqîye el-muweqe'e beyne el-terefeyn yanî inu lêvegera me îtîfaqîya gel nav me de çêdibe û ev merceî wê karê xwe bike piştî Piştî wek dibê emzekirina li ser îtîfaqiyê bi giştî yanî ev canibek yanî. Mewduê yanî ev yanî wesîqe ne li cem me yî li cem Kak Mezlûm jî û li cem Emrîkanayî jî ev wesîqe îdana wî dike berê em îtîfaq bûnê got em ê eqdil îctîmaî wek dibê tedîl bikin. û li gor îtîfaqiya a ku em hevdûr me emze kiriye, a ku em ê emze bikin û ser asasê roniya wê û roniya roniya siyasî yanî wek dibê roya siyasî em ê vê îtîfaqiyê wek dibê vê eqda îctîmaî bi hevdûr emze bikin. Baş e. Ew eqda îctîmaî kak Silêman. Dixwazim agadarîkê agadarîkê bes yanî yanî mesela eqdil îctîmaî bes ez xizmetê bikim. Baş e. Mesela eqdil îctîmaî di îtîfaqiya Duhokê jî de heye. Yani îtîfaqiya Duhokê jî de hatiye inu wê eqdil îctîmaî tedîl bibe li gor roniya îtîfaqiya Duhokê. Yani ji ber çi? Ji ber em dibînin inu ev eqda îctîmaî ew ev destûr terefekî PYD ji xwe re daniyê li gor Wek dibê bîr û baweriyê xwe li gor yanî berjewendiyê xwe li gor ruya xwe yê siyasî li gor yanî li gor xwe danî em û wê bi hevdû re îtîfaqîkê dikin em ê şirîkatîkê bikin û her wiha şirîkatiya mukewînatê din jî ji me re giring e û raya wan jî di vê eqda îctîmaî de giring e. Em îtîfaq bûne û ev eqd wê tedîl bibe li gor vê îtîfaqiya ku em bi hevdû re bigihînin. Baş ew ew Nuqta duda a ge Behsa deqakê, deqakê. Ji bo ku em baş vê vê hevpeyvînê baş bibin serî. Mesela hilbijartinan. Kek Silêman niha dibêje ew modêla ku hûn dixwazin 50-50 hûn 50% bibin şirîkê Rojavayê Kurdistanê ew modêla modêleke ne serkeftî ye, tecrûbeyên wê hene, nayê birêve birin. Yanî nabe. Riya herî baş, riya herî demokratîk li hemû dinyayê Hilbijartin e. Ji bo ku tu li Rojavayê Kurdistanê bibî xwedî desthilat, bibî şirîk, tê de cih bigirî, hilbijartin in. Ew jî dibêje me gotî em ê biçin hilbijartinan, ENKS dixwaze bê hilbijartin bibe şirîkê vê rêveberiya xweser. Ji bo çi hûn ji hilbijartinan re ne amade ne? Baş. Baş e. Ev jî yanî îtîfaqa me a ge li nisxak jê li cem Kak Mezlûm jî heye û li cem canibê Emerîkî heye. Yanî wek dibê ev jî îdana wî dibe bi îtîfaqa a gewî bi mer îtîfaq kiriye. Çima? Çi ye? Gotî we yumethil el mukewin el kurdî bes guhdar bike. انه يعني ويمثل المكون الكردي في المفوضية العليا للانتخابات وفق تمثيل الطرفين في المرجعية ويتم العمل على إجراء الانتخابات بعد أن تعق أن تعقد بعد عام من تاريخ توقيع الاتفاقية ويشارك فيها اللاجئون والنازحون من أبناء المنطقة وتحدد المفوضية آلية الانتخابات. Bikim Kurdî deqeyekê tu bi Erebî dixwînî ji bo Îtîfaq bûne tê de û me jê xelas kirî yanî bi rastî jî ez yanî wê çaxa ge min got ino ev Piştî salek ji bo ez te bi Erebî xwend em li hev guhdarî bikin. Min te guhdarî kir tu jî li min guhdarî bike. Yanî piştî salekê Kurdiya wê yanî tu Erebî ji min re dixwînî temaşevan ez ê ez ê bi Kurdî wergerînim. Baş. Ez ê bi kurdî wergerînim di xala îdara zatî dîmoqratî de yanî yanî bendê 50 gotiye ino wê mufewdiye li ilya li întixabat yanî a a ku îşrafê ser întixabata bike wê nisba temsîla me her du terefa tê de li gor nisba me di merciya kurdî de a gem îtîfaq bûn li ser û û wê ev întixabatana piştî salekê ji emzekirina îtîfaqiya di nav me û PYNKê de wê ev întixabatana çê bibe. Baş e yanî hûn amade ne? Îhtîkamê ji netaicê întixabatar bikin. Lê em dibêjin fetrak û ev jî îtîfaq tê çêbûye em û Amerîkana û Yanî fetrak întîqalî heye ji îro hetanî em yanî taban ji roja tewqîa îtîfaqê hetanî ew salekê divê fetrak întîqalî hebe ji 60 rî heta 90 rî wê yanî nûnerên encûmana Kurdî wê cihê xwe di nav vê îdareyê bigirin li gor îtîfaqa gedna me çêbûye û wê şeraketekê bikin di îdara deverên Kurdî de Û dûrê îja em ê bi hevdû re herin întîxabata wê çaxê ya wek kutle kurdî ye em ê bi hevdû re bi yek deng bi yek lîste em ê dakevin wek dibê întîxabata ya wê her yekê ji me li gor xwe wê dakevin întîxabata û çi netayicê întîxabata bê ê me me gotî netayicê hilbijartinê em qebûl dikin. Yanî mexabinî çi ye kak kak Dilbixwîn yanî mexabinî Ino îro va ev kaxetana kaxetê ge Emrîkana ji me re tebiandin tiştê ge em tê digihaştin hevdû yanî reş bûn em nema lê vedigerin. Îro wê çaxa yekî wek aldar reîsê wefdê tê li van tişta vedigere û bi rengekî ya ema nizane ser çi emze kiriyê ya dixwaze ev ev yanî mufawedatana têk herin yanî bi rastî jî ev hale em dibînin em li hember halakê ne hevalê PYD kak Enwer Muslim wek insanekî muhamî profesyonelê ya ema bera ew bê serokatiya wefd bike ya bera hinkî xwe texesusî bişînin zanibin bê li ser çi emze dikin yanî bi rastî jî ciyê mexabiniyê îro me li ser tiştekî emze kiriye em Em ne ji cem xwe dibêjin, em dibên nisxak li cem Kak Mezlûm jî heyî û nisxak li cem Emrîkana jî heyî. Em bên ji nuh dil van tişta vegerin yanî bi rastî jî cihê mixabiniyê yî tiştekî diyar e yanî îro ev însan naxwaze ev întîxabatana ew bilehre ev mufawedatana bi serî bibin. Dijî yekrêziya Kurdî dişuxile wê çaxa gotê pêşmerga dike murtezeq dike çete bi rastî jî ev cihê mexabiniyê ye yanî ji ber îtîfaqa me wek dibe li ser bingeha rêkeftina Dihokê ye rêkeftina Dihokê sê xalê wê hebûn xala yekemîn merciya siyasî bû xala duyemîn îdara zatî bû xala sêyemîn a şeraka eskerî bû yanî Û ev qiyada Qesedê ev tişt qebûl kirî û berî anha jî yanî Kak Mezlûm jî gotî inu inu ne ji selahiyatê aldar got di şuxlê me de xeber bide. Baş e niha yen PYD kak kak Silêman biborîne li vir pirsekê bikim. PYD biborîne aliyê din yê danûstandinan yanî PYNK ye PYD ye. Ew ne yek deng in, ne yek helwest in tu dibêjî? Yani tu dibêjî li aliyekî em li hev dikin, li aliyekî din Aldar Xelîl tiştekî din dibêje. Yani yani ew jî ne li hev in. Ya ma muhaseba serokê şanda xwe bixwaze ez kek dil bixwîn. Ez dibêm ji wan tê xwestin ku li ser vê meselê bisekinin. Ev wesîqa ge min ji wer xwend li cem endamê wek dibê nûnerê şanda a ku hevpeyvînê dikim bi me re ew jî nisxak li cem wan heye. Ev camêr tersî îtîfaqatê me û wan dike. Divê PYNK jî li xwe vegere. Yanî yanî ev roniya kesk PYNK dayî. Ji ber eksî îtîfaqatê me dişixulê, eksî tiştê ke em îtîfaq bûn li ser, yanî ev bi rastî ême em dibên yanî divê ew jî li ser bisekinin, PYD bi taybet divê li ser bisekinê, a din mesela Emrîkan û Qesedê jî li ser bisekinin, yanî bi rastî jî em bi xwe nema vê halê qebûl dikin, yanî derketin xwepêşindana Yanî bi rastî ez di vê yekê de ez munaşeda malbatê şehîda dikim. Ez munaşeta wan kesê derdiketim pêşindana, xwepêşindana û dilşewatê yekîtiya kurdî bûn û derdiketin yekrêzî û yekhelwest dixwestin. Yanî ji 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 vî camêrî hebû û em nakin piştî gemgihaştin astekê îro dixwaze nigê xwe li vê meselê gişî xînê û dixwaze têk bibe van mufawedata. Ev bi rastî mesûlîkê û ew kesê ge derdiketin xwepêşindana divê derkevin xwepêşindana û ya ya aldar tu çi dikê? Tu dixwazi van mufawedata têk bivê? Yanî ev hale bi rastî nema qebûl dibe û ev îtîhama yanî pêşmerga bi murteze Baş e, deka werim ser mesela pêşmergan kak Silêman. Qebûl nakin bi tu şiklî ji eşkala yanî çawa çawa em çeten û çawa tu mufawedata mer dikî. Ez dixwazim vê meselê zelal bizanibim. Ebeden nema tê qebûlkirin û ev ji wan tê xwestin yanî ji teref re'y tê xwestin ji Ji teref damin li ser PYD'ê tê xwestin divê mewqifê xwe zelal bikin. Di hevpeyvîna xwe de Kak Silêman em vê meselê em ketin astek din. Baş. Ez dixwazim vê meselê zelal ji te bibîsim. Dibêje pêşmergeyên roj yan jî leşkerên roj çeteyên Tirkiyê ne. Tirkiye wan bi kar tîne. Tirkiye ew di şerê li Şengalê û Qendîlê de jî bi kar anîne. Pêşmergeyên we di şerê yanî bi Tirkiyê re di şerê Qendîl û Şengalê de beşdar bûne yan na? Pêşmergê roj hûn zanin bê di kud peşdar bûne. Ez dixwazim te bibîsim. Pêşmergê roj Ez dixwazim di şerê dijî DAIŞ de peşdar bûne û têk birin yanî DAIŞ têk birin bi berxwedana xwe û simûda xwe. Pêşmergê roj di şerê Heşdi Şe'bî de peşdar bûne dijî Heşdi Şe'bî sekinîn wê çaxa ge xwestin îltîfafê li Kurdistanê bikin û Kurdistanê giş dagirker bikin. Pêşmergê roj leheng in û dirûsê lehengiyê qedimandin ji bo berevaniyê di ber Kurdistanê de. Piştgiriya hêzên Tirkiyê nekirine? Pêşmergê roj li ciyê xwe ne kak yanî li ciyê xwe ne ciyê go pêşmergê roj lê yanî hatî damezrandin li ciyê xwe ne û berevaniyê di ber deverê xwe dikin. Pêşmergê roj zelal e û miletê Iraqê bi tevayî zane û miletê cîhanê bi tevayî zane bê bi çi rengî Şerê DAIŞ kirin, Pêşmergeyê Roj bê bi çi rengî şerê Heşdî Şe'bî kirin ê got xwestin yanî Kurdistanê têk bibin, Kurdistanê biruxînin. Pêşmergeyê Roj tu caran nabin çete û nabin edewat di destê xeyrî xwe de. Pêşmergeyê Roj çêbûn ji bo berevaniyê di ber miletê xwe bikin, ji bo berevaniyê di ber Kurdistana Sûrî bikin. Mixabin ê heta nuha nayê li Pêşmergeyê Roj Derbasî vir bibin û berevaniyê di ber miletê xwe dibikin ew yanî berpirs in ê ku nahêlin wek divê pêşmerge Baş e. derbasî Li gora min di wê axaftinê de fêm berevaniyê di ber miletê xwe dibikin. Li gora ku min ji ji axaftina Aldar Xelîl fêm kir dibêje ne meqûl e pêşmerge derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û di proseya eskerî di saha eskerî de cih bigirin. Dixwazim di vî warî de helwesta Amerîkiyan bizanibim. Eger PYNK yan jî PYD yan jî QSD, YPG qebûl nekirin pêşmergeyên roj derbas bibin, hûn ê bikaribin bi riya Amerîkiyan zextekê bikin ji bo ku riya vegera pêşmergan were vekirin? Yan jî wê Amerîkî vê yekê. bixwazin? Kak kak Rêdûr yanî wek kak Dilbixwîn yanî wek me ji hevdûr got mufadatê me li ser bingeha Îtîfaqiya Dihokê. Bingeha Îtîfaqiya Dihokê yek ji wan xala mesela şeraka li eskeriyê, mesela berevaniyê yê û qiyada Qesedê yanî qebûl kirî berî em derbasî mufawedata bibin qebûl kiriyê şeraketê bi pêşmergar bike, pêşmergê roj re û şeraketê bikin bi berevaniya di ber deverê Kurdî de û di ber Rojavayê Kurdistanê û di ber Kurdistana Sûrî de. Yanî Qiyada Qesedê ev tişt qebûl kirî. Îro aldar derketî dibê pêşmerge wek dibê çete ne. Yanî bi rastî cihê mixabiniyê ye. Em yanî yanî em îhtîrama yanî rêzgirtinê ji mejiyê miletê xwe re dikin. Miletê me ne kerîkî pez e em her rûyê derkevin ser ragihandinê û tiştekî jê re bêjin. Em teamilê em teamilê bi wethaiqar dikin. Tiştê ge ge em wan gihaştinê û û tiştê ge îro li cem Emrîkana heyî û tiştê yanî ew etrafê ge îro raîn û daminin gerek ew biştexilin. Ev hala ge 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 çê dibe ev karê ge tê kirin dixwaze van mufawedata têk bibe. Yanî dibê em şeraketê qebûl nakin. Ê ev eksî wek dibê bingeha esasê ge em îtîfaq bûn. Qenaeta min de yanî PNK bi xwe metlûb jê ge tesrîhekê tewdîhekê derxîne li ser tesrîhatê serokê şanda xwe. Ka serokê şanda wan wek nerîna wan gotî, wek îtîfaqatê ge em wan gihaştinê gotî ya tersî wê gotî yanî. Mesele gelekî xerab e. Ê me wek encûman em pabendî em pabendî yanî van mufawedata dibin û em multezim in bi tiştê ê ku ji bo wê em çûnê ku em dixwazin yekrêzîkê û yekhelwestek kurdî ava bikin ji bo ku em karibin bi hevdû re berevaniyê di ber miletê xwe de bikin û em namakê bişînin ji cîhanê re û ji elemê gişî re û miletê kurd giş bi tevayî wek dibê destê wan destê hevdû de yî û ew îdara deverê xwe dikin. Mixabin yanî ejendatê xaricî ew in ê ku dixwazin nehêlin ev ev wek dibê mufawedatana herin serî ê ku dixwazin ev mufawedatana têk têk biçin. Di qenaeta min de îja ev etrafê din yanî qiyada Qesedê di ber mesûliyatê xwe bisekine, Emrîkan jî li ber mesûliyatê xwe bisekinin. Yanî em li hember halakên yanî terefê miqabilî me naxwaze wek dibê îtîfaqata çê bibe ê me Tu cara yanî em îhtîrama me ji yê miletê xwe digirin. Yanî ji ber kesê li dû me, kesê ê baweriya wan bi xeta Encûmana Nîştimanî Kurdî tê kesnî pospor in û kesnî camiîn û bîrwer in, em nikarin henekê xwe bi eqlê wan bikin û di baweriya min de ê ku derketin xwepêşindana ji bo yekrêziyê ew jî wê ne di wê asta ku û yekî wek Aldar Xelîl henekê xwe bi eqlê wan bike. Em teamulê bi wethaiqar dikin. Û ev tiştê geçê bûye tehewulek yanî xetîr e li ser hala mufawedatê ê ku çê dibin di nav me û terefê din de em bi hêvî ne yanî ê me em wek encûman zêdê wilo em tişkî nabêjin em pabend in em li bende mewqifê raî ne û ê damin li ser PYDê bê çi helwesta wan e. Em em tu cara wek dibê xwe eil nakin û miletê me me nas dike û em wefadar in ji soz û wek dibê tiştê ku me dayî miletê xwe. Gelekî spas Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ji stûdyoya me yê Qamîşlo mîvanê bûbûy. Te dît min başî li te guhdarî kir. Zor zor spas.